Di demê kobdehan siyasetmedar û çalakvan û endam û alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye û partî û rêxistinên wê di zindanên PYD de ne bê tis û ciyan tawan, çekdarên PYD di ser besperdana DAIŞiyan û malbatên wan de berdewam e. Medyaya PYD û ya Rûsyê belav kiriye ku çekdarên YPG baskê leşkeriyê Partiya PYD ku ew jî baskê PKK li Sûriyeyê li bajarê Qamşlo 13 jin û 29 zarokên DAIŞiyan serbest berdan û wan radestî berpirsên Rûsyê kirin. Nûrî Mehmûd berdevkê fermiyê YPG ragihandibû ku wan bi awayekî mirovahî li gorî prensîbên mafê mirovan û biryar û yasayên rêveberiya PYD danûstandin û muamele li gel malbatên DAIŞiyan kirine. Axaftinên Mehmûd ku bi awayekî mirovahî danûstandin bi malbata DAIŞiyan re kirine, di demekê de tê ku girtiyên siyasî Kurd yên endam û serkird û alîgirên enekesê di rewşeke xirab de di zindanên PYD de dijîn û rewşa wan ya tenduristî xirab e, mîna serkirdeyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li Efrînê Abdirehman Apo. Ziyad Sibsibî nûnerê serokê şîşanî û cîgirê serokê Komîta Peywendiyên Navdewletî di Encûmena Yekbûyî Rûsyê de ji aliyê xwe ve ragihand, danûstandin û têkiliya wan li gel hemû partiyên Kurdî yên demokratî berdewam e û divê berdewam be jî û wê kêşeya Kurd di çarçoveya dewleta Sûriye ya Yekbûyê de bê çareserkirin. Navbûrî herwiha serbar kiribû ku serbestberdana malbatên DAIŞ bi destpêşxeriyeka komara şîşanî ye û piştre bû destpêşxeriyeka Rûsî. Hêjayê gotinê ku di van her du salên borî de PYD zêdetirî 900 malbat û girtiyên DAIŞê ji zindanên xwe serbest berdan. Lê digirtina siyasetmedar û serkird û alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye berdewam e.